Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja, em vê hefteyê li Wan li navçeya Qelqeliyê li gundê Çibuxliyê ne. Keremkin em bi hev re bikevin gundê Çibuxliyê, ka li gundê Çibuxliyê çi heye çi tune ye. Keremkin em biçin. Ana merheba silav û rêz. Merheba. Tu çawa yî baş î? Baş im Xwedî ji te razî be. Navê te bi xêr? Belgîzar. Serçavan. Ana em hatine gundê xwe em hez dikin we nas bikin. Tu çend sal e li vê gundê dijî? Biram qe nizan çend sal e. 50 sal e, 60 sal e nizan. Tu bûka vi gundî an qîza vi gundî? Ez bûka vî gundî me. Tu ji kîj gundê hatiye vi gundî? Seydî Begî. Seydî Beg nêzî vêrê an dûr e? Wele conî wî dotir e. Tu hatiye vi gundî were te jiyanek çawa li vi gundî derbas kir? Perişanî. Çolo, mexelo. Mesela çawa bibêjim hûn çi karê dikin vi gundî zor û zehmetiyê tu yê çi ne, xweşiyê tu yê çi ne? Hinekî ji me re veke. Ê Xwedê ku xweşiya çi ez ê çi bêjim? Konî me tune ne, riya me tune ne. Ê hekerkî zevîkî jî rakin ew jî eye cîwanî ne cî xelqê ye ew jî ne dîrektor heye ne tek e. Xelqê xwe me re rakin rakin ranekin ranekin. Hûn debara xwe bi çi dikin? Dikirin. Me hemû firotiye birandiye tune. Debar, mebar, pez, mez hemû rî debarî firot çû. Tişte jî tune. Ve hûn tiştê xwe pê çi dikerin, debara we, şolê we yê malbatî çi ye? Mêr herke ne içerî bixebitin, em ê bikerin. Tune be jî em cî disin. Çi ne ji derveyî welat yanî ji derveyî bajêr dixebitin? Welatî jêrî derve dixebitin. Hûn jin çi karê dikin vi gundê? Em xwe re mal xwe de rûniştin eger pincar rekî bînin. A ev ez ê demê çi bikim? Gundê we kîjan pincar hene? Sîrik hene, siplink hene. Zêde tişt tune. Te got pas hebû me firot. Te berê pas hebû te bêrîvan bûyî tu çûyî dihatî yan? Ne de livê me hebû na wele cî tune bû biçîne jî. Xîzik rê bi rê me tev çivana dikir. Bêrîvan nebû ka bêrîvana ku hebû cî me ku hebû zozana bavê me ku hebû. Na wele tune bû. Zozanê vin gundî nînin? Zozan hebin jî zozanê me tiştî tune ne ka zozanê me tune. Ve kesên ku li vir ajal xweyî dikin çawa xweyî dikin? Xwedî şivana digirin Zate me mer'a girtine. Mer'a girtine cî xwe girtine gurzê xwe radikin jî li heyanê me re biçîre. Ê me girtine hema ne de pezeke me xwe kire ji me firot çû. Îsal du sal me firotiye tune. Ne dev li va xwe dikin kê ka me kê sed pez xwe kiriye. Na welle. Te çend zarok hene? Heşt. Emir dirêj bin hemil cem te ne yan te zewicandine? Sisê heye. Kurikin pêncî qîzikin dane mêr. Kur hemil cem te ne? Yek şalî welatê jêrî tifal şekerî. Tu diba min. Ê baş ana dawiyê de çi gotinê te hene? Na la gotinê min tişt tune ne ov e ne hal e ne teybîr e ne. Hemû vê derî. Xwe star me çe ye. Ê baş ez hîvîdar im gazintê te bigihîjin ci. Xwedê ji te razî be, Xwedê rehma xwe bavê te ke, teşekurî dikim. Ez spasiya te dikim, dem baş te re ana. Xêr bimînî. Ser çavê me hatî, ser serê me hatî. Xwedê av jî tune û me bîr lê daye. Kanî manî me jî tune. Ne rê ye, ne dirbe, ne kanî ye, ne. De di bira ji tu bal hev yê bisene vira da, sa ne tu Xwedê. Di bira yê dî jî çûye Xwedê zane kirî dane. Hemû jî cînar dizane. Hêvîdarim pirsgirêkê tewe çareser bin û gazindê te jî bigihîjin cihê xwe, demekî herî kêm de gazindê te pêk bên, hemû jî çareser bin. Xatirê te ana, dem baş te re. Ana merheba tu çawa yî? Başim çok şükür. Hûn jî baş in merheba. Baş in me baş e. Em jî baş in gelek sax bî spas. Ana navê te bi xêr? Navê min Wesle. Ser çavan çend sal e tu li vi gundî yî? Ez hema 78 sal e gund im. Tu qîza vi gundî yan bûka vi gundî yî? Ez qîza bûka gundî me. Mala boyê min welecê ne hatime gund. Biram. Baş in durma jî baş e çok şükür. Gelek sax bî ana. Ana niha hûn vi gundî debara xwe bi çi dikin, jiyaneke çawa derbas dikin? Ana xwe em çi der yani em bê mesela yek cî me warê me zêde tene ne. Em bê em derbas dikin çi zad dixebitin hemû içerî ne çûne jêrî yek bo min e. Yek tenê wan jî hemû çûne içerî de xerîbî ne. Ketine kira da da. Eh wala cî me tene em bê rê me tene ne oyê me tene ne işiqê me tene ne çopê me heşo tene ne derê malê ti deriyan em malê me vî jêrê ne jî hûn derê mala me derbas bûne baş. Bi ana heta nihe çima gundê hewe ewqas ma bê xizmet tiştek jê re nehatiye kirin? Dêje mixtar e mixtar destê me çay me mixtar mixtar me re nedikir me digot me di destê şim de mixtar e mixtar me re nedikirin. Zivistanê em bê erebê me nedan derê malê. Em bê taziya me hebû erebê me nedan derê malê. Keskê me tune bû. Me digot em mixtarê ji rê tune bû. Em wan cî da. We mixtar neguherî? Me digot me digot em mixtarê ji mixtar dihata rêya xwe temîz dikirin, çê dikirin yê me hewşê me dimane cî da. Em dimane cî da. Eyvallah. We ew mixtar neguherî an heman mixtara hewe hilbijarte? Mixtar em ev kiriye em ê teze bêjine mixtarê de. Ew ê me re bike. Xêrxweşî. We muxtarê xwe yê nû hilbijartiye hûn ê nû xwastekê xwe jê re bêjin erê? Hez ke em ê bêjin de çi hebe yê me re bike xêrxweşî. Wele yanî zarê min hemû xerîbî ne şeş pênc şeş kurkê min hene anî sê hewş qîzê min hene. Ewna mêrin zarê min jî içerî yek kurik tenê bo min e. Hem yanî cî me werê me satena yek mêrga me heye em bê pezê me em tev xelkê dikin tev cola dikin dibin diçêrînin tînin keskê me satena ne yek kurkê min bo min hebe başqa kes tune ye. Nayê nebî weda te tê digeriya em bes di hewa xwe çê dikir em hecê dikinê de zarê min ho hemû hecê dikinê de em xwe jî hecê dikin zaf hecê dikinê de em zaf hecê dikin hec partiya xwe dikin. Ewelle em zaf partiya xwe dikin em xwe ser dikujin. Ewelle. Ê baş ana ev nihe tu mala cîranê ev ne mala te ye? Ne mala cînarê me em hatine vê derê mala qîza tî min e em hatine vê derê em niha mala ma derê teze em hatin jî hatine. Em ê jor da biçin em rast bên em ê bêne pêşiya mala te jî em bêne mala te jî. Aha niha hûn wextê diçin ev abî nas dike. Hûn herin seyara qezayê herin wî derê mala min nas dikin. Anî em bê yanî mala min kes dîtine ama ez im bûkek min tenê ye yê de hemû cida ne li ayî ne. Erê xetê. Ji xwe bûkek bes bes e cem mirov be. Ma dê hemiya çi lê bikî? Na ez ji xwe bira ez ji hez dikim bira xwe cida bin her kes herin. Heva xweş bin ê baş in dû jî çok şükür. Bira ji partiya me xweş be baş be çok şükür elhamdulillah ya Rebî şükür em şa bûn me em da ji partiya xwe re şa bûn. Ah, erê welle. Ê baş ana keyfxweş bim dawiyê de çi gotinê te hene? Na çok şükür Xwedî silametiya bide bi xêr silamet be. Ser çawa bin ser sera bin. Xwedî şêwelî bine inşallah. Tûmê bi ser me weş tewê. Partiyê bi ser me. Amîn. Gelek sax be ana bi xatirê te dem baş te re. Ana merhaba. Merhaba. Tu çawayî baş î? Wele baş im, em hûn xweş bin, hûn silamet bin, hûn sax bin, em jî sax in. Wala em silamet in, em ê xweş in, em ê baş in jî gelek sax bî spas. Elhamdulillah. Em dikarin navê te hîn bibin. He? Em dikarin navê te hîn bibin. Tamam, navê min Îşmînas. Ser çavan. Ana wisa mirov ji dûr ve derê mala te dinêre, derê mala te şînkatî, berfireh, xweş, me got em bên piçekê gel te biaxivin. Her gava Xwedê xweşiyê bide, Xwedê îşatiyê bide îşala Rebê alemê her kesî xweşiyê bide, îşala serketinê bide, hûn ser çavê min bê, hûn ser serê min bê. Ser û çav neyşin ana gelek sax bî her hebî. Niha em hatine gundê û em dixwazin we nas bikin. Ev çend sal e tu li vi gundî? He? Ev çend sal e tu li vi gundî? Ez 45 sal e vî gundî me. Te jî bûka vi gundî? E bûka wî gundî me. Em diçine pêşe kîjan malê, kîjan jinê dipirsin hemû bûkê di vi gundî ne ma qîzê di vi gundi va gundiya re ne zewicîne. Na na em gundiya re ne zewicîne em hatine gundî başqe. Kêfa me gundiyê me re nehatiye. Te jê hez kir tu zewicî an wisa hema tu dan? Na na em wisa bi zemanê me hezkirin tune bû. Destê dê û bava dabû. Dê û bav çi bigota ew bû. Yan didît yan nedidît. Ha. Te jiyaneke çawa derbas kir bi gundê tu bi zewaca xwe keyfxweş î? Ê wele baş e. Îdî hew bû, ça bû. Wele zemanê berê xweş bû. Yanê zemanê me yî çûyî niha çêtir bû. Em ya niha naxwazin em ya berê dixwazin. Çima hûn ya niha naxwazin ya niha li we zor û zehmet tê? Ça nexweş bûye te re bêjim malê de malxê yek bû, kebanî yek bû, bûk yek bû. Niha jî hemû bûne malxê, kebanî meriv nizane. Tu zanî zeman degiş bûye, zar degiş bûye, bûk degiş bûye. Însan hemû jî degiş bûye, heta erd jî degiş bûye. Çi bû çi bû çi bûk çi qîz cem te hene? Wele qey yek ji tune ne. Heme ez tenê me. Tu wisa wi cihê berfireh de tu tenê yî? Erê wele ew cihê di berfireh ma tenê me. A eva dayra ya tiyê min e hiştiye çûye ya a dayra min e hanê jî maye jêrê. Niha ev derdore û ev her du daîre hemû ber te ve ne, yê te tinê ne. Er yê min tinê ne heta here jêrê. Îca keyf keyfa te ye. Erê wele Xwedê îman Quranê bide îşala. Tu debara xwe bi çi dikî? Debara xwe? Erê. Ê wele debara min malxê emeklî bûye. Ez heywana dixwayî dikim. Ez pê debara xwe dikim. Tu bi xwe heywana xweyî dikî? Erê wele bi xwe xweyî dikim. Tu şîrê xwe çi lê dikî? Tu dike penîr mast an tu wisa difiroşî? Mast min berê dikarî ez niha nikarim. Ez hema dixime penîr, penîrê xwe difiroşim. Erê wele. Te çêl hene an te mêh bizin hene? Min çêl hene. Min du çêl hene. Ez du çêla xweyî dikim. Tu pagê de xweyî dikî an tu dibe çerê an jî re. Çaxî berdidime çolê. Dibe payîzî jî ez hundir de xweyî dikim. Wala tu pir jê hatî. Ê wele ev e. Ez çav bikim. Em mecbûr em hîn bûne. Em çine hinda malbata du sê kes in dîsa nikarin çêlekê xweyî bikin. Wele ev e. Em yê berê ne em hîn bûne. Tabatiya me nayê bê heywan. Erê wele. Rast e qeweta te hêj zêdetir bibe hêvîdar im. Erê wele em çav bikin êdin qurbana we. Ê. Hevalê te sax e an çûye emrê Xwedê? Na şikur heye. Wê ev ê ew ê çûye Îstenbulê. Çûye dawatê. Xwe re digere. Tu çima bi xwe re nebirî? Ne mala me. Lê mala me dimîne ez ji payîzê diçim. Hûn yek û yek diçin yek jî dimîne ber malê. Tabî tabî. Heywanê me, ciyê me, derê mala me, ava me, xanmanê me, akîne bêxweyî nabe. Na wala nabe. E wisa hûn bi dor bijîn wala xweş e. Wala em dûr dibin. Em dûr dibin. Navî çaxî em bî şixulê min zaf e. Heywan meywan e, şîr e, her bêş e. Lê ya wînan havê qasê tune. Zivistana jî karê te kêm e yê wi pir ez bawer im. Zivistana jî karî heye. Wisa berf paqijkirin işte di pagê de çêl xwe kirin. Em tev dikin. Lê hindir de hindirê malê de sobe mobe heye ew ez dikim. Wan dera paqij dikim ez dikim. Devra jî em tev dikin. Ê çima tu ji derve alîkariya wî dikî ew çima ji wir ve alîkariya te nake? Ne ji ew bîna min nizane da. Belkî ev pê qayîl ne min min bigotoyê de tu nizanî bîna min. Ha tu pê qayîl nabî. Lê ev pê qayîl nabe. Ez ji tu nizanî bîna min. Merhaba silav û rêz. Silav û rêz. Çi dikin baş in? Gelek sax bî spas. Tu çawayî baş î? Wele baş im qurbana we Xwedê ji we razî be. Hûn baş bin jiyan xweş be. Em xweş in jiyan jî xweş e. Gelek sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Xatûn. Ser çavan dayika Xatûn. Em dixwazin hinekî dayika Xatûn nas bikin. Ev çend sal e tu li vi gundî dijî, te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir, hinekî ji me re qal bike. Ka 35 sal heye ez hatime. Yani yaşê min jî 55 e. Ewale baş e de baş be îdara dinyayê ye. Ewale ê hûn jî baş baş kêf. Yani Tu ji ku derê hatî? Serdoşabiya hatime. Tu bûka bi gundî? E bi koyî gundî me. Mala bavê min Serdoşabiya me. Xwişka me ez tu. Gundê mala bavê te nêzî vê derê yan dûrî vê derê ye? Na dûr e Serdoşabiya li Morçîçekê ye. Piştî ku tu hatiye vi gundi, te jiyaneke çawa li vi gundi derbas kir? Niha tu bi çi ve mijûlî? Xwera ez jî hem heywanê me heye, zarê me heye, zarê me meyteyê dixwîne. Em ji xwe re çabalamiş dibin gunda diçin tên. Heyata me hat çetê. Ewel. Heywanê te çêl in, mih in an bizin in? Ne çêlek in. Tê îdara xwe dikin welê em başqa tişkî gunda xweyî nakin. Te wisa şîrê xwe ku têra malê bike tu xweyî dikî ya? E têra penîr dixime penîr bo zara re mesela meytewa re dişînin, öğrenciya re dişînin, malê de xwe re pê îdara xwe dikin. Zarokê te li ku derê xwendekar in? Nava gund de dixwînin an ji derve ne? Yek Bursayê dixwîne, yek Adiyamanê dixwîne, ay Aydinê dixwîne, yek jî Adiyamanê dixwîne. Yek tipê dixwîne, yek jî hem hemşirelixê dixwîne, yek jî wela teze dixwîne. Hêvîdar im ders wan ve bê. Nihekî li cem te ye, tu bi kê re dijî? He? Nihekî li cem te maye? Niha bûk ba min e. Bûk ba min e, her nebiyê min e. Malxê min şiye xebatê, gedê min şiye xebatê. Malxê te û gedê te çi xebatê dikin? Xwe an îşçî ne, înşata de dixebitin. Ewa, başka xebata tişkekî wî dinya nakin. Zevî filan hene li gundiyên wan bi xwe? Zevî me tune ne. Zevî me gunda tune ne. Hema pê xebatê te îdara xwe em dikin. Apo merhaba. Merhaba, çok teşekkür. Allah razı olsun. Çok Gelek sax bî tu çawanî başî? Canê te sax be, teşekkür dikim. Sağ ol, çok teşekkür. Apo navê te bi xêr? Zafer. Serçavan. Apo çend sal e tu li vi gundê dijî hinekê dikarî taybetmendiyên gundê ji me re vekî? Penîr? Na, taybetmendiyên gundê mesela ev gunde kengê ava bûye, çend mal tê de hene, te jiyaneke çawa tê de derbas kir? Hema rehet heye 70 80 sal. 70 80 sal. Hema vî gundî dane ata baba vî gundî da bûne. Ev gunde kengê ava bûye? Vallahi îca serê kal bavê me de ava bûye ama ser sal heye îda nizanim serê êzdiya de ava bûye. Ve navê Çibuxliyê navê gund ji ku tê? Çibuxlî. Em nave ji ku tê? Çima em nave lê kirine? Derheqê hindê de tu tiştekê dizanî? Na wele ez nizanim. Ez hema heqa qeder zanim zêde na. Te jiyaneke çawa di vi gundê de derbas kir? Wele baş derbasî rind. We debara xwe heta niha nava gundê de we bi çi dikir? Me debara xwe zevî me hene, mêrgê me hene, em didirûn pê îdare dikin. Normal hebûna giza û bol bolna normal. Me kirin perê xwe perê xwe dikirin, heyên xwe yî dikin. Hûn wan zeviya diçînin an hûn tinê didirûn? Em diçînin hin cara cara neqetîn dine şirîkayî. Yani zevîkê pir nine normal. Cikî za pir tu bêjî ev heye sana. Normal wat me çi diqetîn em cara sala bi xwe radikin neqetîn em dine şirîkayî neqetîn xel radikin şirîkayî nû me nû. Li vê herêmê çi tê çandin, çi xweş şîn dibe? Çandin, ceh tê çandin, once tê çandin, korîngan tê çandin, ew hemû jî têne çandin. Hana têne çandin. Yani ew hemû jî li var van herêma xweş çêdibin. Ew van herêma xweş çêdibe, bal hemû jî heye, destê hemû de heye. Ji her yekî gelek heye, hind heye, her yek qasî xwe. Ê baş apo em te gele negirin tu ser rêya xwe bûy. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na teşekkür dikim. Tu nena min bî, tu qîza min bî. Gelek sax bî spas xêr biçî. Merhaba silav û rêz. Xwedê ji te razî be. Ser çava hatine, ser sera, bi xêr hatine. İnşallah bi xêr e, ser sûretê xêrê be inşallah. Gelek sax bî spas. Tu çawayî baş î? Ez baş im, xwediya serfiraz bike înşallah bi xêr hatine, selamet in, baş in înşallah hûn. Gelek sax bê em jî baş in. Malê ava. Navê te bi xêr? Navê min Cebraîl e. Ser çavan Mamê Cebraîl. Em dixwazin hinekê taybetmendiyên gund ji te hîn bibin. Ev gunde ji çend mala pêk tê? Ew gunda hema nêzîkî 500 malî heye. 500 ev war. Bi ev gunde kengî ava bûye? Kengî were hûn li vi gundine? Ew gunda emrê min 74 sal e. Pêşiya min de jî bo wê me hewa 60 hema 74 sal bo wê min çi emrê xwe dê? Ez pişt bo wê xwe bûme. Hîn go heye heta niha. Ke çend sal? Ji berî wê mese kengî were ava bûye, kê ava kiriye derheqê hindê de hûn tiştekê dizanin? Pêşiya me de Êzdî hebûne miheqeq. Êzdî hebûne wî gundî de zaf hebûne. Îcar terkandine çûne Musulman hatine kene tê de. Be hûn debara xwe bi çi dikin? Wala xwedî bi erazî dikin bi çiftçilixê dikin. Erazî mesela ava çîmena şîn dibe çend gurtgalê tê em beraw dikin dine heywên. Başka tiştekî destê me bend be tune ye. Hûn kîjan ajala xweyî dikin? Ji ev gunde ji bo mih xweyîkirinê, ji bo bizin xweyîkirinê guncav e, çera wê heye? Esas berê pez xweyî dikirin. Pez hebû. Niha îca zaf nadir bûye, zaf kêm bûye pez. Çima kêm bû? Hela tunebûnê. Noy xweyîkirinê. Yê rêncber tune ye, şivan tune ye. Unda sonra yani ça te re bicim debar buhaye, yiyecek wî buhaye, rêncberiya wî buhaye. Mesela tu şivanekî bigirî vaya yekî arkadaşekî bigirî mêrik fiyata bîsî pezî dixwaze. Ê bîsî pez da tez xweyî dikim. Ez ya jî me heqîno ji wî ye noyê xweyî kirinê. Merhaba oxur be ji te re bereket be. Abla serçav abla. Tu çawa yî tu baş î? Baş im abla wele. Tu dikarî navê xwe ji me re bêjî? Nem Adem. Ser çavan Adem me wisa ji dûr ve te te nêrî tu li ber mihayî tu li ber biznayî me got em bên gel te piçekê biaxivin. Tu van mihan van biznan çawa xweyî dikî tu nihe çi dikî piçekê ji me re qal bike. Abla na gom da dadixin şeq dibem na gom da dadixin dîne jêrê heta saet şeşe wan dar cikî dicêrînin paş cake dibin bexkê wan berdinê cake eynî sa cake berdine çimên. Şev na gom dat diken na gomê cake şeqê dadixin dixin na çimên. Sa hem sa akî dibe işte. Mihê te biznê te hemi zane? Yanî hinkî zane hinkî nezane. Yên zayî û yên nezayî hemû bi hev re ne yan hûn cuda dikin? Hev re ne. Bi hev re ne. Hemkî mesela yê zayî yê nezayî hem te hev e. Yê zayî em bexên berdin yê nezayî jî zaten te xwe re çin tên. Niha berxên wan, karkên wan li ber dayikên xwe nin yan hûn ji hevdu cuda dikin şev yan roj? Em şev cuda dikin roj jî cake saetek berdin ê cake cuda dikin. Hûn çima şev cuda dikin? Hin cara nexweş dibin o yüzden aciz dikin o yüzden em berdigirin cuda dikin. Dema ku dimînin ba hev nexweş dibin. Ji çi nexweş dibin? Mesela mî zerik ke nexweş dibe ziraw dibe bex berdê bex lê aciz dike li dişe ser hemsa şîr dixwe mî jî lê aciz dibe hemsa mexel tê bex li dişe ser bex jî mî jî aciz dibe nexweş dike daha gel nexweş dike. He, yanî dema ku berxa wê zêde bimêje ew nexweş dike dayika xwe. Ez de nexweş dike. Be miyên te, berxê te yan jî karikê te navên wan hene? E hene. Tu dikarî navê wan ji wan me re bêjî? Ew hanê ew sor e. Navî Mîzgîn e. Anê ew hanê navî Qoç e. Tu hemûya nava lê dikî yan tu hineka nava lê dikî? Sedayê xwe jî kîjan dikim nav van lê dikim. Be tu gor çi jê hez dikî? Ma hemû ne wek hev in. Nasıl yani? Çakî yani. Mesela hin te gotiye yê ez jê hez dikim ez nava lê dikim. Gor çi tu jê hez dikî? Mesela çiya wê ji ya dî cudatir e tu jê hez dikî an jî hemû wek hev nayêne pêş çav te? Na mes mesela bi daha bedev e, daha sor e, daha renklî ye. Mesela dihîn jî dün dihî jî bexka me dihanî za anî mane xiste çîmen. Mesela bazen kudey doğum dike mesela kudey doğum dike reng reng ona göre rengay ona göre tîpay em lê dikin hincara. Hincara jî dekan pîrka ona lê dike nav lê dike. Be dema ku mihê te dizên an jî bizinê te dizên tu li cem wa bî tu çawa wan sitare dikî, tu çawa lê dinêrî an jî tu çawa pê ve eleqedar dibî? Çi tiştekî taybet heye mirov wisa li cem be an jî ji bo wê mihê ji bo wê bizinê bike? Wala pîrkam hincara tê, hinca dayikam tê ez jî xwe li cihana mîzê dikim. Yanî tu wekî dayika xwe, wekî pîrka xwe tu nikarî pê ve eleqedar bî dema ku dizê? Ez dikarim. Mesela dizê mêtika bexkî dikişîne. Dema ku dizê hûn alîkariya mihê an jî hûn alîkariya bizinê dikin? Em mesela mê zêde adiz be em digina bexkî dikişîne zêde adiz nebe bi xwe dizê. Hin cara jî me dixtê za zolamiş dibe rûn din lê dixin dikişînin. Hûn çawa dizanin aciz dibe yan aciz nabe? Mesela mî adiz be bi xwe daje erdê hem radibe rûdinê radibe rûdinê radibe rûdinê erdê hin cara pêx erdê dixe rûdinê. Mê dizane dizê. Wextê hemsa erdê be jî mî adiz be dixe qareqar. Merheba, silav û rêz. Ser çavê min, ser serê min hatine. Gelek sax bî spas ser û çav neyêşin. Tu çawa yî baş î? Wele baş e Xwedê ji te razî be. Te bas kirin çi? Ê baş e Xwedê ji te jî razî be. Navê te bi xêr? Navê Mihemed Salih. Ser çavan mamê Mihemed Salih. Tu li vêrê çi karê dikî? Debara xwe bi çi dikî? Heywan cilixê dikin. Çi bi çilixê dikin. Başka işê me tune. Ev e başka. Tu ajala jî xweyî dikî, tu çandiniyê jî dikî. Heywanê xweyî dikin, pêz xweyî dikin, bexo xweyî dikin. Direktora me heye, em çi bi çilixê dikin. Ew başka. Zeviyên we bi xwe ne yan hûn kirê dikin? Zeviyên me bi xwe ne. Erdê me heye, erdê me êpêce erdê me heye. Hûn çi diçînin? Em genim diçînin. Em cih diçînin. Başka tişt ne. Hûn têra xwe diçînin yan jî hûn difiroşin? Zêde jî diçînin. Çi qede wede em têra xwe dikin, zêde çima em difiroşin. Hûn arvanê xwe ji genimê xwe çêdikin yan hûn ji derve dikerin? Xwe çêdikin. Em di bina êş de dihêrin, dinê bi xwe xwe çêdikin. Em jî yê hebe bi xwe xwe çêdikin, yê tune be jî te îşe ar dikirin ya tê. Lê fakat em bi xwe di bina arvanê xwe êş dihêrin. Ev çend sal e hûn vi gundine? Wele kalkê me ber 100 sal zêdetir. Hemû hendî ew gunda ava bûye em tê ew bûne. Ev çend sal e ev gunda ava bûyî be? Wellehî ez nizane ew gundê Xeto e. Xeto kî ye? Xeto ez dibîye wî şaxê. Çû Ermenistanê xelkê Ermenistanê bîye. Ew gunda wî bîye. Ewa topo merzelê wî ye derhanê. Mezelên wan jî hê ji vê derê hene? Mezelê wele berê kifş dikin ha kene zewî de noy xuyanê. Berê kor bû. Mezelê wan ew tepoz mezelê wan bû. Bi xeto gund hêlaye yan hewe gund ji xeto standiye? Ewa gunda hema gundê xeto bi xwe ye. Yê tu kes tune. Xeto wetê çi ye tabi îca wira ehlê wira lê yê leş û şûne şûne. Xeto bi dilê xwe çûye yan we xeto derxistiye? Nizane bi şaxê de ya bi dilê xwe qolay qolay me re naçe. De heqaret hebîye miheqeq şûye. Dema ku bab û kalkê te eger ku ji te re behs kiribe dema ku hatina gund ava bûye mezin bûye yan piştî we we mezin kiriye? Bavê me kalkê me berê Romaniyê ew gundê hanê berê mezin bûne paşê hatine vira vira yerleşmiş bûne. Yani berê wê derê kalkê me berê li Hekarî hatiye wî lê hatiye. Berê mele bûne. Hatine vira hatine vira yerleşmiş bûne. Hûn bi eslê xwe Culemêrgî ne hûn hatine li Qerqeliyê cih bûne. Eslê me em pino nişîne. Em li Cûbiyalê hat Culemêrgê wiyalê hatine Hekarî hatine. Ji bilî we çi malbatên xerîb yê ji derve hatin nava gund de hene? Hene her ke em niha ava gunda milet zehf e tê de. Yanî hemû du sê malbata pêk nayê. Herekî ji cihekî hatiye kom bûye û gund de berhev bûne. Her çeşîtê heye wira. Her qebiletê heye. Kureşinî heye, Kurdûyî heye, Tokûrî heye, her tişt heye wira. Merheba silav û rêz. Merheba Xwedê ji we razî be hûn xêr hatine ser çava hatine. Gelek sax bî spas. Tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji we re spas dikim ji we re. Spasî ji we re hûn jî baş in kêfê we xweş in. Em jî baş in gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Cafer. Ser çavan mamê Cehfer ev çend sal e tu li vi gundî? Kalê min vî gundî bîye. Bavê min jî vî gundî bîye çûye emrê Xwedê. Niha dewsa bavê xwe ez mame. Mala min vî gundî ye. Hinekê me got em behsa navê gund bikin. Ji ku tê, tê çi manê, Çibuxlî? Çibuxlî sala 1915 de wira Êzîdî hebûne. Beriya beriya wê de Êzîdî hebûne 1915 de Êzîdî wira çûne. Êzîdî çûne Müslüman re yerleşmiş bûne 1915 de Müslüman werin heta niha. Ve navê Çibuxliyê tê çi manê? Çibuxlî çi topraq yani çi xalî. Tê ser navê xaliyê. Çi buxlî yani xalî. Xaliya wî rind e. Axa wî rind e yani tê ser navê axê. Çi buxlî ax. Xulî ax demektir. Erê. Yani em kêm Kurdiya zimanê televizyonê kêm dizanim. Kurdî axê re em dibin çi em du xulî milet hemû dibe ax. Çibuxlî serî zimanî hatiye gotinê heta niha jî bî zimanî dewam dikin. Sakinê derbas pê çi? Yani navê çi bû xulî çi bû çi bû xulî yani çi dibe xwelî yani qala çi dikin ecêbe li vir tiştek qewimiye dibêjin çi bû xwelî. Mitleqa watê ku wî çaxî çibuxlî bûye zemanê Xetîb Axa wira hebûye Xetîb Axayê Êzîdî ewî navê wî gundî kiriye çibuxlî ema bi çi awayî kiriye çibuxlî ez nizanim pey wî re kurê wî wira maye Cangîr Axa 1915 de Cangîr Axa wira çûye. Çiye welatê Rûsyayê YouTubeê de em cara seyr dikin dîroka wîna me re behs dikin dibêjin. Bona dîroka wî me wisa bihîstiye em wisa dizanin. 13 heb gundî wî hebûne û Merwa. Welecanî, Seydî Beg, Dêrcemed, Yarimqay, Hacelî ewa gundê wî bûne, gundê Cangîr Axa bûne. Yani ew Ermenî nebûne, Êzîdî bûne li vir. Êzîdî zaten YouTubeê de dibêje Êzîdî Cangîr Axa. Ve hûn Misilman û Êzîdî bi hev re dijiyan yan piştî ku Êzîdî çûyî Misilman tê de cih bûne? Gotinê ku mezina me re gotî qismekî gund Misilman bûye qismekî Êzîdî bûye. Yani heftê malê wîna Misilman bûye gêrî qalanê Êzîdî bûye Êzîdî çûye Misilman maye paşê zêde bûye gundê me bûye şeş heft malî na. Geçima gundiya bi hevdu re çawa ye? Baş e gundê me, gundê me tifaq e, rind e. Baş e gelek sax bî dawiyê de çi gotinê te hene? Gotinê min silav rêzê min her kesî re ez wer teşekurê dikim hûn hatine. Silavê min ji we re yê ku me sêr dike silavê min hemû kar re Xwedê ji we razî be. Gelek sax bî spas xatirê te. Merhaba, silav û rêj we her sêyan re. Te merhaba, silav û rêzê me we hemû kura ye. Teşekurî dikin. Ser çava hatine, xêrê Xwedê hatine, bi xweşî hatine, hej wê derê heta vira em gele we sipas dikin. Hûn bi xêr hatine, bi xweşî hatine. Di ser çavê min hatine, ser serê min û heta vira. Ez jî eyn towe nêvanim, ez jî hatime mala kurapê kurmetê xwe, ev ji xwişka min e. Ser çavê min, ser serê min, destê we sax e, hûn her hebin, em te hev hebin. Gelek sax min sipas, min wisa koma hewe dît, min got ez bêm gel hewe piçekê rûn em hinekê sibhet bikin. Hûn nihe hûn her sê jî li vi gundê dijîn an hûn cihên cuda cuda ne, cîranên hev in, mirovên hev in. Ew jintiya min e, ew ji xala min e, ew hêja malxê min e. Ez ciya ûstiv im. Ser çavan ana. Ev çend sal e hûn li vi gundê dijîn, jiyana vi gundê çawa ye, hûn dikarin ji me re qal bikin? Xwedê weke em zaf gundê xwe razî ne, gundê me xweş e. Qurbana te me. Gundê me zaf. Ana tu çend sal e li vi gundî? Wele ez hema qedera. 40 salî he hatime wî gundî yanî zaw gundek xweş e sakin e yanî ti nezhetî ew me oloyê moloyê zêde tê çê nabe zaw gundekî sakin e zaw baş in yanî me başî tê dîtiye me hê tiştekî ew te kûtî mûtî neyîtiye erê wele hûn ser çawa hatine ser ser hatine xêrê Xwedê hatine. Gelek sax be ana 40 sal be wê çaxê tu jî bûka bi gundî. Erê wele 40 sal ez bûka wî gundî me. Gundê malbavê te li Kîşaliyê yê malbavê te yê dayika te? Hezbistanê aliyê Ûzopê ew jî. Erê wele ez 40 salî zêdetir e belke hatibim jî hê deprema mezin de ez hatime. Sala deprema mezin ez hatime. Malxê min jî îsal 22 sal e çûye emrê Xwedê. Xwedê emrê xwe Xwedê rehma xwe lê bike. Ana çi têkiliya te bi gundi ve heye? Têkiliya me vî gundî ez berî vî gundî dome. Em hemû te hev mezin bûne, em bal hev çûne hatine. Qencî xirawiya me hemû yek bûye. Em çûne Wanê vira em mal xwe bar kirin çûne Wanê. Zarê min çûne Îzmirê, çûne Manîsayê. Bê nav de neke dîsa me va hevala, va hevalê xwe. Nêvanî hatime. Be hewe bi hevdu re ciwaniya xwe da hewe alîkariya hevdu dikir yan herekê ser şolê xwe bû? Me alîkariya hev dikir nêwanê me hebû em tev diçûn tev dihatin. Me zaf hij hev dikir heta niha jî em hij hev dikin. Em bê çûye Wanê jî dîsa tê berê xwe dide me tê em qedrê hev qîmeta hev em zaf rola hev digirin em hev oymîş nabin. Em ji em bê gençtiya xwe heta niha yaşliya xwe de jî em zaf hij hev dikin. Hêvîdar em hûn ji hevdu neqedin. Be niha de çi şol dikeve ser milê we, hevkariya we an jî şolê di nava malbatê de yê vê umrê de dikevte ser milê we çi ye? Em nan dipêjin. Aha em dew dikîn. Çêleka didûşin, pêş didûşin. Aha. He ji hemû van kara tu dikî? E no pêz pez min daye, çêlek dane nan nedipêjin. Ah. Be zeviya filan hûn diçînin û alî de hûn çi kara dikin? Zevî me jene, mêrgê me jene. Her tişt ye. Hûn zeviya de hûn jin zeviya de çi karê dikin? Çi kar dikeve bara we? Tine bîçerî tîne derî malê em dipîvin dişûn dibine êş. Mê nakin, jin nakin ba me. Be jil jin tinê şolê nava malê dikin. Wele berê me berê zewî jî dikir, me poletî jî alî wan dikir, me nan jî ser ra dikir, me her tişt berê dikir. Îda niha sar me derketiye em nakin. Dîsa em ser ra dikin, em top dikin, em alî wan dikin. Lê wele îda ez nikarim nan mana pêjim, ez çimkî nexweş im, bûka min dipêje, çêleka jî didûşe, pê jî didûşe, ez nikarim wana bikim. Ez nikarim wana bikim lê ez ji xwe lê dinê serpiya çi hebe ez dikim. Ana be tu ji bajêr hatî li bajêr tu çi kara dikî? Wele karê me rind e, karê min xweş e, ez belediyê de delinge me diçim têm ew e. Cê min xweş e. Xwe re mal de ev xalî mî me. Ez dêm şolê te jî her du dayika kêmtir e. Şolê min tune, şolê min tune. Hema mal de xwe rûdinêm. Tu çaye bajêr tu ji xwe re rehet rûniştî tu hin cara te seredana hevalêt xwe. Ez çûm bajêr ez nexweş ketim şekerim çêbû tansiyona min çêbû gelê nerind bû. Ya ez xirab bûm. Ez hatime Wanê hinkî duruma min rind e. Duruma min xweş e rind e diçim têm digerim. Niha şekera min heye tansiyona min heye ez nexweş im. Ez zilî nivîsîme niha ez zilî me. Silametiyê dixwazim ji te re ana. Gelek. Çi nexweşiya te heye? Şekera me heye. Wisa vi gundê berfireh da hemû tiştê xwe hûn bi xwe dikin. Çawa ev nexweşiya li we derketine ecêb? Çawa derketiye? Min gotê got ji meraqa ne ji tirsê ye. Tu meraqa çi dikî? Nizam. Qey tu meraqa xwe nizanî? Na wele nizan. Qurbana te. Ê baş an ez we gelê negirim dawiyê de çi gotinê we hene yê ku yê kesê bigirim. Qurbana te ki qe gotinê me heme bi saxiya we dixwazin. Ha qurbana we me. Heçî miletê me sêr dike selamê me hemûkan re heye em geleka sipas dikin hûn jî ser çava ser sera xêrê Xwedê hatine. Ya min ser çavê min ser serê hemû gotinê we çi ne gotinê me jî we ne. Em em hûn qe firq tune ne. Heçî heçî me sêr dike jî çavê wan paş dikin. Me piçûk o. Mezin re jî destê wan paş dikin. Hûn jî wira heta vira ser çavê me. Apo merhaba çawa yî? Merhaba başim sağ ol Xwedê ser razî be. Hûn ji başin durumê başin. Gelek sax bî spas em jî baş in navê te bi xêr. Navê min Rostem. Apê Rostem tu li vi gundê dijî? Belê belê ez vira dijîm. Em hinekê nava gund digeriyan me piçekê taybetmendiyên gund me qal kir gundiyan qal kir. Em nihe jî li pêşiya gola we ne. Li pêşiya gola Çibuxliyê ne. Em dixwazin piçekê tu qala golê bikî, bandora golê li gundi çawa ye, kengî were ev gole heye? Gol gol eva bakê me hema 15 16 sal heye heye. Gundê me jî aha durma gund hûn dibînin xweş e. Gundê me jî gundekî temiz e, gundekî baş e, tifaq wan heye, rind e. Gola me jî wele aha akne tişî herî bûye wekî başka ew ji tune. Evet em jiyana xwe jî hem bi çiftçîliqê dikin. Ev başka çi dêje me bêjin da. We çêkiriye yan bi xwe bi xwe xwezayî çêbû ev gole? Muxtarê me çêkir. Muxtara çêkir ew burayê min muxtar bû. Ew gola nedihate çêkirinî miracaat kir ew dane çêkirinî. Ja 10 sal jî aha tijî bûye sekinî. Wê çaxê ev bendav e ne gol e. Na gol e ew gol bû. Ha virara dihat ha. Ew golet e yani gola mezin e. Ha de ev bin wan malê hanê ra ew darana he ew darana me danîne. Ew em ez birinci ezayê mixtar bûm. Me ew darana me danîne vira. Ya darê alî hanê şikandin birin. Ew darana ew vira hişin bû rakine ew manê cî da me nehişt ew alî hanê ji xira kirin hilda biçû. Gol hat tişî bûye sekê da kesek golê bida temizkirê tune bû. Yani mixtarê bida temizkirê tune bû. Gol çawa te ji bû? Burada lêvî ha hat herî anî çamur anî qûm anî tijî kir sekinî. Ku zaf kûr bû. Gola me zaf yani teha 5-6 metre zêdetir derî navê hebû. Ha tijî bûye sekinî, ha akire sekinî. Ya hava dera av rata tune bû kî. Ha havê da van derana ha. Hava derana hemû ew malê hanî pe avê gu em ê rabin herin. Ew malê jûr me goyê be avê rakin. Oha dihat evan bin wan malê hanê ew malê hanê ser dîwarê avê bû çêkirin. Û ji niha ew tune ew dane konî monî jûrê jî ew kêm e sodaş modaş lê nedane. Ew lêvî mêvî ye tê. Mesela şilî bibare baran bibare ew tê dikeve golê te ew pitika lê bera dibe ji hemû heriye çamûr e yanî. Tijî bûye sekinê. Berî ku te ji nebûyî, berî ku herîna ketiye nav vê golê de masî filan jî hebûn? Zav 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 tijî bûn. Masî satê hebûn. Sazan masî û her av me viro masî digirtin tam 12 kîlo masî li boya 12 kîlo derke avro. Ewelle. Hemû çûne çolê da be kes bêxweyî bû. Hemû berdane çolê çûn. Ew binê wê golê wê derê hemû yeşîlik û yonca bû. Zevî hemû kirine yonca te hatêne xwe tu te şerm bi Xwedê mêze ki onca mêze kirana. Em vê heftê jî hatin dawiya bernameya xwe. Vê heftiyê em li bajarê Wanê, li gundê Qelqeliyê, li gundê Çibuxliyê bûn. Gundê Çibuxliyê rastî jî gundekî pir berfireh bû. Ez hîvîdar im we demekî xweş derbas kiribe. Heta hefteyek dî bimînin xêr û xweşiyê de, bi xatirê we dem baş we re.